Li Dêrsimê tenê jinek maya ku cilên Kurdî didirû. Cemîle Yıldız yekane jinek ku li bajarê Dêrsim Mabakurê Kurdistanê kincan Kurdî didirû. Ew terzîvana Kurda ji Dêrsimê 62 salî ye lê hêj jî di dirûtina cilên Kurdî de berdewam e. Cemîle Yıldız ji Rûda göre dibêje ew yekane jin e ku li tevahiya Dêrsimê cilên Kurdî didirû û têkez dike ku ew ji dayîka xwe fêrî dirûtina cilên Kurdî bûye. Berdewamiya axaftina xwe da Cemîle Yıldız amaje bi wê yekê jî dike ku kesên ku gencên zêdetir hez dikin û cilên Kurdî li xwe bikin û ji kultura kurdewarî hez dikin. Firoşkarên Cemîleya dibêjin tiştên kulturî bo wan girîng in, ji ber vê yekê ew serdana wê firoşgehên dikin. Kesên ku ji firoşgeha Cemîle Yıldızê cilên Kurdî dikirin, ne tenê Kurd lê belê geştyarên Ereb, Tirk û her wiha geştyarên ji welatên Ewropayî jî ne. Welatiya Bernavê Oskan Ocalî ji Rûda wêre daxuya kirin em li aliyekî şal û li aliyekî din şûtik û kofiyê dibînin. Her tişta ku tu ji kultura berî dixwazî li vir dibînî ku tu dikevî hundir. Diyar e ku evdar ku dere bêhna nirx û kultura dê te.